Li salvegera Rêveberiya Xweser a Cizîra Botan, di şexsê Mehmed Tunç Asê Yüksel û Berjîn de hemî berxwedarên şehîdên Cizîra Botan bi minnet, bi rêzdarî, bi bîr dîne. Elbet em ê şokdarê vê dozê bin heta ku jê rûbepirsyarên vê qetlîamê di qada navnetewî de li dadgehan bên derizandin ji bo ku gelê me careke din bi qetlîamên vî şeklî rûbirû nemîne. Sedemên vê êrişa hovane dibe mirov baş tehlîl bike ku mirov têkçûyîn û bêçarebûyîna netewdewletê aheşk fêm bike û bibîne ku sedemê vê êrişî çi bû. Weke tê zanîn gelê me bi duruşma Rêveberiya Xweser ber bi nasaneya azad bi paradigma azadiya jin rêveberîke Xweser xwebixwe rêveberin û ekolojîk bi înşakirin û sazkirina pergala modela serdemê a ku ne tenê ji bo Kurdistanê ji bo hemî civakan û hemî cîhanê weke modelekî serdem çarenûs hatî afirandin û hatî sazkirin di milê gelê Kurd ve. Gelê Kurd bi înşakirina vê modela xwe ya serdem a demokratîk modernîte bi xwedî biryar û bi îradekê mezin birêxistinkirineke xurt pel bi pel gav bi gav înşa dikir û saz dikir. Ev jî bu sedema ku netewdewleta hişk ji bo desthilatdariya xwe wek tehlûkeyekî pir mezin didît rêveberiya yanî xwebixwe rêveberin. Milekî vê dîn azadiya jin bi paradigma xwe ne tenê sed salan, pergaleke sed salan, pergaleke 5000 salan a ku dibin desthilatdariya mêr de a ku binpêkirina kolletiya jinê aslında bin destxistina tevahî civakê weke modeleke ji xwe re hişkirî hêdî ev pergala ev starta bi paradigma jin aslında hilweşandina vê pergala 5000 salî starta vê bû. Ji bo wî jî ev pergal ji bo xwe desthilatdariya mêr tehlûkeyekî pir mezin didît ji ber ku di azadiya jin de azadiya civakê jî guhertin û veguhertina civaka demokratîk xizmeta wê dikir. Pergala rêveberiya ekolojî dîsa li hevkirina mirovahî û xweza denga navbera mirovahî û xwezayê de ji bo pergala kapitalizm û ketxarina li ser esasê ketxarina ketkaran ev pergal ji bo wan dîsa tehlûkeyekî mazin ji bo berjevendiyê xwe didîtin ev jî sedemekî xwe êrişî bûn. Cizîra Botan wergeha elmê û zanistê em bêjin ilhama xwe jî ji erdnigariya xwe ya çemê Dîcle û çiyayê xwe yê Cûdî ku berxwederên em bêjin civakekî berxweder û di hemî serdemên em bêjin tevgerên azadiyê tevgerên Kurd de yanî di wî alî de rola xwe ya siyasî xwedî derketina hemî van demên em bêjin siyasî û serhildanan de malke wanî û heman demê jî xwedî derketina xwe bi sekn û rol û misyona xwe li dîrokê de her tim nîşan daye. Dîsa demê qedexa derketina derve de me dizaniye ku çi ser me de werî ji ber ku neh roja qedexa derketina 2015 îlonê me tecrübe kir bûm.
Yani hemi hizmetin zaruru insani dahatın aslan kirin. Jibo qadaqa derketina duyemin a demdireş ya heftü nehroj devam kirin. Me veke şaradari ve beriya bajir, me masa rakşa avartay avakir bu. Jibo hizmeta zaruri u insani bigihijinin gele xwe. Mina agir li bajar agir pekti maltin şavutandın agir bir de astan kirin cenaze li erdi dümini li mala xwede li kolana xwede li taxa xwede de gula baran kirin de toparan kirin jiyana xwe desti de te qatil kirin li cenaze wî nahêlin ku ji erdê bêra kirin û ew cenaze erebê me dahatin astan kirin. Birindar çir bun di taxêde heman demê dîsa. Ew jî dahata astan kirin ambulans nedihêliştin ku biçe heta ku ew mirov li nedigihiştin nexweşxane ku tedaviya xwe bikin. Ji xwe nexweşxane bin abluka bin dagirkirina leşkerên hêzên taybet bûn. Bi tankên wan bi topên wan jî nexweşxane tax dahatin gulebaran kirin. Dîsa dibistan hatibûn girtin zarok tevahî li golanan de li malan de hatibûn astan kirin û di dibistanê wan de dîsa tank û topên wan leşkerên wan hatibûn ceh kirin û bi di ser dibistanan û embêjên wan girên cizîrêde bi tankan dihatin rast yani rasta rast dihatin bombe baran kirin û dahatın hedef girtin. Mina embişin nezik Mina fermana talan u verankirin hatı bedayin u ev katliyamin gaf bu gaf hatın pek anil sergelime. Nezikatiya leşkere netav devleti be hukuka düşmünati nişandı da. Yani jberku her avayı da jiyana mirovên me yên bajar hem bajariyên me dahatin astan kirin mafêwayî herî xwezayî ji destê we hatibûn girtin û jiyan hatibû astan kirin. Weke zindanekî vekirî herkes di mala xwe de hatta di mala xwe de jî ewlehî nema bû ji ber ku di mala xwe de jî dahata bombebaran kirin gelek hem bajariyên me li mala xwe de hatin kuştin, hatin qetil kirin. Ji ber ku ne dikariyan derkevin, ji ber ku ne dihêliştin ku gelê me xwe ji taxan an jî ji xwe bexin nava ewlehiyê de. Ev qetliyama Bodruman jî ji xwe bi vî şeklê pêk hat. Ew zarokên vê civakê, vî bajarê bi birîndar û di nava taxê de asê mabûn ne dihêliştin ku ambulans biçe wir ne jî dihêliştin ku cenazeyên ku li erdê mayîn bên rakirin. Ew qetliyam dema hatî pêk anîn li ber çavê cîhanê ji ber ku gelê wir zarokên me yên ku li taxê de asê mayîn hewara xwe dan cîhanê hemî saziyên tezgehên ku xwe navenda demokrasiyê û mafê mirova bi nav dikin ew jî li hemberê vê hewar û bangewaziya wan ciwanan bêdeng, lal û kurman ji ber ku havdanên wan terê nekir ku wan zarokên me ji vê qetliamê xilas bike. Kî ew mafê mirovekî herî xwezayî û hiqûqî ew bû ku gur hiqûqê navnetewî jî ew bên bigihînin nexweşxane û jiyana wî bê xilas kirin pişre ber hiqûqê çi ceza hebe normal gor hiqûqê navnetewî jî
هنگید دکاره به دارزاندن بس اونا حتا کرن شبر کو نزکاتیا لشکرین نتاو دولت لسر اساس بجن وکه فرمانا قتلیامه و تالانه هاتو بوداین و جبو پیکانین آوی لباجاره جزیره بوتان هاتو بون جه کرن هر حال دانه ما والا هاتا درخستن وکه دستو پیه ما گرتی بون کو ام پیشیا وی بن پیکرنا ما فی مروان وی قتلیامه بگرن ev birîneke kûr û birîneke hêjî bixwîne vekiriye hê qalik negirtiye ji ber ku 6 sal sere derbas bû dewleta tirk ji endamên malbatê re dayîkan re tiştên wayên taybet ê ku piştî qetilkirina wan cilê wan tiştên wayên taybet ji dayîkên me re şandin weke ku di vê birînê re bikevirînê careke din vê êşê li wan bide jiyan kirin bi vê hiqûqê bi vê dijminatiyê nêzîkî gelê me dibin hêjî roja me îro de nêzîkatiya netewdewleta hişk li dijî demokrasiyê û tevgerên em bêjin azadî xwas mirovên azadî xwas ji bo desthilatdariya xwe ji bo hebûna xwe hebûna xwe ya pergala em bêjin navendî a desthilatdariya mêr de bi vê hişmendiyê ji bo ku xwe bide jiyan kirin careke din nîşanî me da ku çi qasî rûyekî qirêş û tarî ji bo desthilatdariya xwe dikare pêk bîne lê gelê me bi rastî bi sekna xwe heta îro li hemberî vê êrişa hovane şûnde gav neavêt mirasê berxwederên zarokên xwe careke din xwedî derket û ji bo wê jî dewleta tirk taybetî netewdewlet hişmendî netewdewletan careke din asinda bi têkçûyîna xwe û bi neserketina xwe ya vê polîtîkaya talan û wêrankirin û qetliyamê bi ketina krîza niha ya civakî, aborî, diplomasî, siyasî ketina wên de aslında nişan dide ku bi van polîtîkayan dagirkirinê û êrişên wisa hovane û baskiyên li ser gelat tên farzkirin bi vê sernakeve ji ber ku civakeke dinamîk a ku li ser em bêjin esasê edalet û maf û azadiya xwe daxwaz dike bi îrade nîşan dide li hemberî vê têk çûye li hemberî vê ser neketiye her çi qas bedelê giran li gelê me bide jiyankirin jî lê belê gelê me li hemberî vê jî sekneke bi biryar dayîn bi îradekî mezin hem mirasê tekoşîna xwe berxederên xwe xwedî diderkeve hem jî van polîtîkayên nêzîkatiyên netewdewletên ji bo farzkirina em bêjin teslimiyetê koletiyê bindestiyê redkirina wê vala derxistina wê têkçûyîna wê ya îro nîşan dide em minetdarê gelê xwenin civaka xwenin bi hêviya careke din gelê me bi van qetlîamiyan re rûbirû nemîne û em
Cerekedin le bergeli xwe disa soza xwe nojen dikine ku emê van zihniyetan van hişmendiyan mahkum bikin ev sekna gelê me û ev mirasên ku dişin xwe de hilişin zarokê vî gelî hesabê van kujer û kujeran elbet ebe dayin bi vê hêvî û bi vê baweriyê careke din ez gelê cizîra gotan û hemî endamên malbatên yên va berxwederan û hemî civakên azadî xwaz û têkoşer bejna xwe ber wan ditewînim û bi hêviya azadî rojên azad û geş ez slavê xwe ji wan re dişînim.